Silav hûn kêm careka dî bi xêr hatin bo YouTube channelê min ê Kurdî. Ev rike dibim û vîdeoyekê çêkem ku geleş mêje hatiye daxwaz kirin û request kirin ji layên gove ew jî ku ez çawa temrîna dikem yan jî çi cûre temrînin ez hece dikem. Ev tişte yan jî ev daxwaziye ya zêdetir li hatî piştî ku em hatine navê mesela koronayê re. Rojane hingû min ama xwe re dikem jin cîlan ev çi cûre temrîn tu dikey me jî vê bibînî. Bes berî ku em diristî biçin navî babetî de min biya bêj me got ku bi çi şikle ez ne min derî be me ne min ev kare kiriye. Bo ku ji mêja fala min dikin zanin ku min gelek û gelek hez ya li ser werzişê heye. Ev e teqrîben dê bide 8-9 sal e berdewam ez temrîna dikim. Bi kêmî ve bi kêmî ve hefteyê du heta sê cara ez em hewlê dikim temrîn li xwe bikim. Çunku ew tişte enerjiyekê te de min ku ez neşim wê enerjiyê bi çi şikila ji çi cihê dî bînim. Û ev tiştê ku dest nûke vê vîdyoyê de nîşan gudem ew in ku hûn şên gelek sinayî bi xwe ser YouTube bîne derê. Bes nefs wextî ez tê digehim ku hûn bîjne min cîlan tu nîşan me bide çunku gelek cara ez bi xwe ca wisa me ew kesê ku ez follow dikem û ez geleka pê muecib bû min gelek xweştir ez sekeme we û tiştekî dikem ez pitir pê motivated dibim ku ez jî rabim wî tiştî bikem ji ku sekeme tiştekî random û bi xwe bîne derê. Ji ez wî tiştî gelek baş tê digehim û ev tişte gelek keyfa min tê nîtin ku hûn pirsyara min dikin. Ji ber hindê jî ez nûke di raniştîm dabûm ku wê vîdeoyê çêkem û ekîd hîviya min jî ew e ku ez pitir û pitir şin ku motivate bikem ku hereke bikin bes çunku em ê ku mal de me ne nîne ku em li xwe berdeyê nebe bes zadî xwîn û besekê ne televîzyona hemû dibêjin xilas. Wisa nîne temrîn gelek tiştekî baş e û ya xweş e û zewqek e û ji bilî vê hemiyê jî em dira xwe bikin ku temrîn ne bes bo hindê ye ku badiyê te pê can bîtin, shapeê te pê can bîtin, bilakis bo sihetê baş te berî her tiştekî, hizra mirovî safî diketin, stresa mirovî tîn te xwarê û ev tişte ekîd hemî we diketin ku ne bes mirov ji koronayê bite parastin bes her nexweşiya te heye. Hêvî dikim ku ne bes hîn di vê heyamê de va temrîna bikin, piştî korona ser me de gorî cih ez hêvî dikim her aktîv bin û berdewam bin ser temrînê dixwe. Çimku ew enerjî û ew seheta baş ew temrîn de te mirivî mirov neşê û neşê tu çi cihê dî bi xwe bi dest xwe ve bînî. Temrînê ku di vê vîdeoyê de nîşa dem, tu dişê yan her êk ji wa êk car bikey yan jî tu dişê her temrînekî ji wa bikeye sê cara digel bêhnvedaneka sîh sekin. Ew dîfte dimînî tu ni liyaqate ka te çend enerjî heye. Ok, ez dibêjim em di nûke dest pê keyn û ez têkêm vîdeo bi dilê min bîtin û xwe post tînin gele baş e piştî hingê di enerjiya kanî û ya fresh bo min bêtin. Okay nûke jî vîdeo me vî mayî kat ez tilkî me bilêngo bîtin û li binî bo me comment ke ka hizira te li ser va cûre vîdeoya çi ye û ka tu bi xwe ev ji kengî were temrîna dikey nûke tu li mal temrîna dikey yan nakey û ka çi cûre temrîn te dibêtin ez pitir nîşan hûn bidim. Wekî dî jî stay positive stay at home carê hindî wezê wisa bîtin û rojek û şeveka xweş ka tu çi wextê ser kevê vîdeo bo hûn go hemiya dixwazim çavên gulingo bîtin û siheteka baş bo hûn go hemiya.